Bo beşdarîya kombûna bilind ya welatên endamên NATO Serokê Amerîka Donald Trump û xanima yekê gehiştine Brokzel bingehê NATO û Yeketîya Ewrupa, her du hevalbendên serekeyên Amerîka tevî helwîstên dijberî yektir. Serok Donald Trump ji berî seredana xwe û bi rîya Twitterê rexneka tund li hevalbendên Ewrupa girt û careka dî daxwaza zêdekirina bûca berevanîya hevpeymanîya NATO ji endamên Ewropî kir û heman daxwaz piştî gehiştina wê Bruksel dubare kireve. Welatên Yekgirtî yên Amerîka diraveka zor dide û hindek welatên dî kêm didin. Digel hindê Trump dibêjit me têkiliyên baş digel rêberên NATO hene û her çi nebe sekreterê giştî yê NATO Trump xweş divê. Me têkiliyên zor baş hene û ji ber min NATO her ji sala borî heta niha 40 milyar dolar bi dest xistine. Ez bawer dikim sekreterê giştî heş Trump dike. Rengê ew tenê heş Trump bike, bo min ne xem e. Rêberên Ewropa her ji demê hilbijartina Serok Donald Trump ji berî 17 mehan hest bi nerehetiyê û nîgeraniyê derbarey daxuyaniyên Trump dikin û heta niha rêberên Ewropa dûdil bûn di bersivdana wî de. Lê bersiva dawiyê li ser zarê Serokê Civata Ewropa Donald Tusk hat piştî imzakirina beyannameka hevbeş bo hevkariya Yeketiya Ewropa û NATO. Dear President Trump. Birêz Serok Trump, bo Amerîka hevpeymanên baştir ji Ewropa nabin. Ewropa ji Rûsya bêhtir buca berevaniyê berhev dike û ez bawer nakim te çi guman hebin ku ev di xizmeta berevaniya Amerîka û Ewropa de ye. Rast e dirav girîng e lê hevkariya rast û durist girîngtir e. Lê Trumpî daxuyaniya Tusk bi biha wernegirt. Belê me gelek hevalbend hene. Lê nabê ew tenê mifa ji me wergirin Yekêtiya Ewropa qazancê ji me distîne. Heta niha me 151 milyar dolar ji dest dane ku 70% bû NATO hatine xerckirin. Ji berî destpêkirina kombûnên fermî Donald Trump rexneka tund li Almanya girt. Amerîka dijî projeka rakêşana boriyeka mezin a petrolê ye ji Rûsya bo Almanya. Ew hêla bi navê Nord Stream 2 wê gaz û petrola Rûsî bi riya deryayê bigehînte Almanya û ev e tirsa zêdebûna bandora Moskû li Ewropa peyda kiriye. Trump dibêjitin Almanya yebûye girtiye Rûsya. But Germany is totally controlled by Russia. Almanya bi duristî ji aliyê Rûsya ve hatiye kontrol kirin. Ji ber ku ew dê 60 heta 70% ya enerjiyê ji Rûsya werbigire. Peywendiyên Amerîka ne tenê digel Almanya di astengan de ye, belku bi heman reng digel Berîtanya piştî Trumpî gotî Berîtanya di aloziyan de derbas dibe. Theresa May Serokwezîra Berîtanya bi hêviya danûstandinekî baş e digel Trumpî. There's much for us to discuss, as you know. Zor tişt hene danûstandin li ser bêne kirin. Têkeliyên me digel Amerîka zor taybet in û peywendiyên me li warê berevaniyê de girîng in. Û helbet em dê li ser pirsên dî jî baxivîn. Serokê Amerîka wê seredana Îngilistanê û Skotland biket. Ji berî kombûna çaverêkirî ya Helsinkî li roja Duşemba bêt, digel Serokê Rûsya Vladimir Putin ku mijarên danûstandinan Ewropa û Rojhilata Navîn e û peywendiyên du aliyên Amerîka û Rûsya ye. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.